Beyraq rake geşê. Dayê çima nahêlin hûn derbas bibin? Çi dibêjin vana? Çima nahêlin em derbas bin? DAIŞ çima nahêlin em derbas bin? Em hevekî di serî natewînin heke me jina maye me bi qevra vekin ji asayîşa xwe re û em piştgirîtiya asayîşa xwe dikin. Îro çi dibe bere bibe. Îro fermana dînê Êzidîya ye bere Êzidî zanibin bere rabin ser xwe bere li ber xwe bidin. Îro roj roja şeref û namûsê ye û îro fermana dînê Êzidîya ye bere Êzidî zanibin. Îro roja hebûn û nebûnê ye. Hûn hemû zanibin rabin ser xwe û xwe sist nekin û dengê xwe bikin. Gelek spas. Na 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 Zanî ez serî de xêr hatina we dikim. We jî zehmet kêşa li wê derê, we jî gelek teab dît. Tu zanî em hatin em ne ji şer re hatibûn. Em hatibûn weka saziyê me yî medenî weke meselen PADÊ û Miclês û ev yanî saziyê me yanî ez bi xwe endamekî PADÊ me. Hatin me got em ê çin derbas bin ji ber esayîşa xwe. Wextê em hatin rewin pirsgirêk ji me re çêkirin. Hemer dane pêşa me, li xortê me û jina hemû dane silahê. Jin kir silah kirine zikê jina jî da û wayîrê kehrebê di rê de danîn da terempêlê me bifecirînin. Yanî ev ne ev ne îsanetî ye û yanî ev ne şiklê Iraqê jî Iraq jî wiha nake. Ev hêzeke weke a DAIŞ me dît îro. Îro nefsa hêzeke DAIŞ me dît li pêşiya me derket. Yanî çawa hicûm dane me û dane mesela xaseten jin çawa hicûm dane û silahkirina zikê jinê jî de. Ê wele jinê jî li ber xwe de û em qebûl jî nakin vî tiştî jê re. Heta heta îsanekî ji me îsax heye jin em ê em ê li ber xwe sekinin û em ê midafea esayîşa xwe jî kin û em ê esayîşa xwe bi wan ve naspêrin jî û em weke jin em jî rabûne ser xwe me jî berxwedaniya xwe kir. Çi dixwestin û çi digotin? Digotin ku em qebûl nakin asayîş derbas bê û em qebûl nakin hûn meselen derbas bibin û me niho jî min gote te wayîr danîbûn wayîrê kehrebê li pêşiya me de danîbûn de heçî terempêla me pîlî kirê terempêlê me bifecirin û sileh jî hatin kirine zikê jina jî de ê ev ne exlaqê îsanetiyê ye ev ne îsanetî ye û em vî tiştî ser xwe qebûl jî nakin bes e zilm û zorî heta kengê em ê zilm û zoriyê qebûl kin û em zilm û zoriyê qebûl nakin jî û heta min sax in jî min careka dîtirê Serê xwe ji tu îsanî jî re danayîn. Çi dike jî bila bike. Ev sed gel dixwaze çi bi dest bixe îro? Tu zanî îro em hatine ev sê meh in konê ê rûmetê, konê şerefê, ê xîretê î vegirtiye em piştgiriya esayîşa xwe dikin. Hey îro netîce dernanî em ê sê mehî dî jî konê xwe û em in berdewam in em heroj çalakiyê xwe jî bikin heta esayîşa me qebûl nebe. Esayîşa me qebûl nebe em jî qebûl nakin wan. Em weke meten jin Em li vê derê em jî heta em dewleta Iraqê me qebûl neke û mafê me nede me û tiştekî ji me re neke em jî qebûl nakin. Em jî li vê derê çalakiyê xwe berdewam bikin û muşkileke me nîne em herro herro bikevine kolanê şar a jî de û kolana de jî û bikevine kî derê de muşkileke me nîne. Serketin ji te jî re. Gelek. Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Din sedema we çi çi da? Xwazin ê cêz destûr nade me silah li min kêşa gozê serê te biteqînim hemer ereba min de. Nîşan bide bêje ku de ye ereba te? Li vê derê seyterê de li ereba min de. أبو جيش صاحب أقسام عليا وقال أتك راسك إذا ما تمشي أتك راسك. صاحب الأقسام مال السلاح عليا. جيش عراقي، احنا عراقيين ومدني. الجيش صاحب الأقسام عليه قال أتك راسك إذا تمشي. جيش ضرب همر على السيارة. Rexme ku êrîş dikin yan jî dixwazin we bitirsînin bi tiştên wisa dîsa hûn biryara we çi ye hûn ê çi bikin? دولة مال الشيخ مال أم. الشيخ ودولة ليجا. Em natirsin, em hatine piştgiriya asayişa xwe bikin, em natirsin. Cêş, cêşî Iraqî, em li Iraqî ne, em hatine seyterê cêş, hemera xwe li ereban bide ku ke tu meşayî gozê serê te biteqînim bi silahê. Ez medenî me. Heke Iraqî be silahê min nedikêşa. ارجع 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 وينك؟ Ha. اي ارجع ارجع ابو جارجر. Hemer li trimbêla min de cêşê Iraqê lî da. اول دست پێک مەزن و مختارê مەزن و هەر کەس کەرەمە خوا وەرنە بێدرێ هەڤال. ولاد ولادي ميا نزال وششميا ولاد ولادي. Dîtêr me dest meşekê kir ji derê navenda asayişê heta bi dewra qibayîl dayîk, xwîşk, bira, bab, mam, zarokên ma hemû tevlî bûn. Saeta we xweş ew jî li ser daxwazê vî gelî. Miletekî heka li fermanekê re derbas bûyî, miletekî heka komkujî bi ser de hatî, cinosaydek bi serî de hatî, em careke dî nahêlin ew milet bibe qurbanê fermanê siyasî. Fermanê li bin navê qanûnê de em wan fermana ser serê xwe qebûl nakin. Heke dewleta Iraqê û heke dinya, heke kî însan bixwaza qanûnê pêk bîna, bila ne qanûnê bitînê serê miletê Êzidî pêk bîna. Bila berî qanûna xwe li parleman di wê derê qanûnê pêk bînin dûre derbasî Şingalê bibin. Ne qanûn bitînê li Şingalê a. Weke xelkê Şingalê, weke miletê Êzidî, em êdî nam ne qurbanê siyasetê bi qirêj, êdî em xwedan rêxistinên, êdî em xwedan hêzên, êdî em xwedan sazî û meclisên. Her.